Bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Me Dijla Bozî ye. Jin taybet em dixwazin Rêber Apo derkeve azadî. Rêber Apo ji bo me pir kir, pir tişt kirin. Mesela em jin berê em girtî bûn, em niha azad bûn. Em niha hurriyeta xwe de ne azad ji bo Rêber Apo. Em dixwazin Rêber Apo derkeve fîzîkî û em va bernavana xwe berdewam bikin hetanî ku em Rêber Apo nêv xwe de azad dibînin. Rêberê jin nedî berê demekê berê jin kole dibû. Jin nika dengê xwe bikin, nika bû gavek rana. Piştî Rêber Apo derket, Rêber Apo yani hurriyet da jinê, jin niha mesela gî dike. Binê hîro me înîsiyatîfê ser Rêber Apo vekir û hêva be em derkevin Rêber Apo azad bibe. Em dixwazin nê me de azad bibe û em hen pêşî û em vê ew ê xwe nagirin heta em Rêber Apo nêv xwe dibînin. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Fatme Xelîl ji xwe em dikarin bibêjin hîro gavên hane girîng li bajarê Kobanê tên vekirin. Ji xwe ne em dibêjin însiyatîfa Rêber Apo tenê cara yekemîn e li Kobanê vebe. Em dikarin bê deqa ku Rêber Apo derkete qada ku azadiyê behsa jinê kir, di wê deqê de em dikarin bê însiyatîf di hin dilê me de, di mîjiyê me de hate avakirin û em li pê rêç û di wê dozê jî dimeşin. Em dikaribin bibêjin her kesî re bibêjin Rêber Apo di dil û mîjiyê me de ye. Erk û misyonê me wek jin, wek rêhevalên Rêber Apo, ji ber Rêber Apo rêhevalê jin e, em ê gavê gava Rêber Apo, felsefa Rêber Apo li dinyayê bidin jiyankirin ku çawa ew ya behsa jinê dike, şoreşek hindir şoreşekê de ava kir, şoreşa jin bi taybet bû jî em ê di dil û mîjiyê xwe de jî mîjiyê koletiyê ê zilm û zordariyê ser xwe bişkeynin, fikr û felsefeyê Rêber Apoyê hana azad ê wekhev ê zanist em ê di mîjiyê xwe de biçînin û bi xwe bi her kesî gînin, di dilê her kesî de jî biçînin ku ka Rêber Apo ji bo gelê Kurd bi taybet jina jina hana ku ku kole ye ku di bin zilm û zora di dinyayê de hate meşandin em ê xwe bi her gelî gînin û em ê vê fikr û felsefeyê bidin naskirin û bidin jiyankirin û em bi hêvî ne jî Rêber Apo bi fîzîkî di nêv me de azad bibe û însiyatîfê li vê derê em hev re parve bikin. Pîroz be. Macide Hesûn, Koordinasyona Kongra Star a Kantona Firatê, di serî de em jî însiyatîfa Rêbertî li Rêbertî û li tevahî şehîdan û li tevahî malbatên welatparêz em pîroz û bimbarek dikin. Ji xwe bi vekirina vê însiyatîfê wateyekî xwe yî pirî girîng heye. Ev roj jî ji bo em bêjin tevahî gelê Kantona Firatê rojekî dîrokî ye ku ji bo însiyatîfa gel careke dînê navendekî wiha were vekirin. Bi rastî jî asta tekoşînê hîn bilindtir dibe. Hîn yanî gelê ku li vê derkê hazir, gelê ku em bêjin li Kantona Firatê hîn bîtir yanî berve em bêjin ku dikaribin hîn bîtir vê însiyatîfê têkine pratîkê û careke dînê em bêjin di vê derê de felsefaya Rêbertî careke din li tevahî gelê herêmê û li kantonê bela bibe. Ji xwe em dinêrine jî çawa ku em bêjin mijar dibe seroketî her kes di vê derê de em bên careke dînê di her warî de careke dînê xwedî derketin li vê însiyatîfê were derketin. Em jî wek Kongra Star wek jin careke dînê kar û xebatê me wê ji bo vê însiyatîfê pir karekî cuda be ye ji ber ku em dibêjine çiqas ka Rêbertî azad bibe wer qasika jî jin tê azadkirin. Helbete bi vê gotinan, bi vê tekoşînê careke dînê kar û xebatê me hîn bîtir wê bi rengekî em bêjin hîn berferehtir be ye ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Belkî em dinêrine di rewşên dawî de hevdîtin têne çêkirin, em bêjin bi seroketî re em bên kesên hane ku em bên dikanibûn di vê demên dawî de xwe bi Rêber Apo gihandana. Rixmî vê jî dîsa em dibêjine di aliyakî de kêfxweşî di aliyakî de jî em hîn careke dînê hetanî ku Rêber Apo azad nebe tu carî jî em e em bêjin dev ji tekoşîna xwe û dev careke dînê ji vê dozê bernedine ji ber ku Rêber Apo hetanî ku azad nebe di nav gelê xwe de di nav cîhanê de careke. dînê ku jiyanekî xwe em bên fîzîkî di nav tevahî herêmê de pêwîst e bê jiyankirin. Me dî jî yanî dema ku Rêber Apo yekemîn car derbasî Bakur Rojhilatî Sûrî bi taybet derbasî Kobanî bû, helbete di vê derê de jî em bêjin wateyekî xwe yî pir girîng heye ji bona tevahî gelê herêmê ku careke dînê bi felsefeya Rêbertî, bi tekoşîna ku Rêbertî û perwerdeya ku Rêbertî li dû xwe hiştî careke dînê bi vê karî Bi vê xebatê careke dîn wê gel xwe perwerde bike ye. Em jî careke dînê spasiya her kesên ku derbasî em bêjin vê însiyatîfê bû û careke dînê ji bo kar û xebatê wana re em serkeftinê dixwazin. Helbete jî ku çi ji me bê xwestin em ê tim di warî tekoşînê û di warî berxwedaniya xwe de hîn bîtir em bêjin kar û xebat bi ser bixine.